هاتنا هاتين تي في دكم وبروغرامي فوكس قالك سباسيا وادكم وسركبتني بواد خوازم راستی دەمەکە خۆش دەرباس بوو ji ber rewşa Sûrî eman sekinî hûn hem haziriya klîpekê kiriye klîpa bêjina te nayê ya hunermendiyê Nemir Mihemed Şêxo û hate tomarkirin stûdyo Pîraz Huseyinî hilavekirina mûzîkê Birûsk Şêxo ez gelek spasiyayî dikim derek alîkarî me re kir û derhîner nîdal zêno ez gelek spasiyayî dikim